Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn demekî xweş û geş li gel bernama jiyana dayikê jî hûn derbas bikin. Îro bûne mêvanê gundê Qulan, em li gel dayikekê ne jî ka em wê nas bikin, dayika me jiyana xwe bi çi rengî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê, tu çawa yî? Wele ez baş im, bira hûn sax bin, Xwedê we bistirînê, bi xêr û silamet hûn he bigihîn malka xwe, cem ehlê xwe. Gelekî spas. Rewşa te çi ye? Yadê siheta te baş e? Xwedê siheta me tune, çavê me tune, pişta me tune, nigê me tune. Silametî be. Hema îja ev kûranî û ez xwe li ber xwe didim. A ev. Belê. Kam te nas bikin yadê navê te tu ji ku derê ye? Xwedê navê me ez bi vî gundî min ji ewliya xwe de min li vî gundî ne. Belê. Navê me Zêna Evdo Boznî. Serçava. E. Yadê navê te jî xweş e. E, navên berê te dî herî zêde Fatma bûn. Navê wan Boznî îja li ser navê xwe yî berê. Te dî kurniya me. Navê bavê min Evdo yî, navê wan kurniya wan Boznî. Navê te jî xweş e. Xwedê niza xweş. Navê te ê niha ye. Xweş e nexweş min niza. Em ji dem vê nexweş in. Îja niza. Nexweş e. Yadê niha ji min behsa xwe bik. Jiyana te çawa bû? Te bi çi rengî jiyana xwe derbas kir? Ê wele la jiyana me em tenê û zarokê me hûr bûn. Me kar dikir heya êvarî. Em êvarî dihat zarokê xwe vedihewiyan. Belê. Me livîn çê dikirin û me herî dikir û karê berê ê gunda ev bû. Ana bûne çemento, bûne çîk, bilat, kes nema tişkî kar marê werê em nema û nema em karin bikin. Belê. Yadê niha tu ji destpêkê tu li gunda te jiyan kiriye? Em ji ewil li gund. Yanî berî mala bavê te wan jî giş ji vê deran nîn bû? Mala bavê min li vir û mala silamê min jî li vir. Muxtarê gund in. Belê. Niha yadê jiyana te beriya tu bizewice çawa bû dema tu keç bû? We çi kar dikir bi hev? Xwedê me kar dikir, em çûn pembo, em çûn pûş, em çûn karê gunda ev bû me karê ev bû me kulek me xwedî dikir, bavê me xwedî dikir, me alî wî dikir. Ê karê berê ev bû wey. Belê rast. Jê pêv tune bû. Tu kê hûn diçûn pembo? Ez û du xwehê xwe bûn. Birê me Hûn çiqasî diman ya dê çend roj? Xwedê carna mehekê du mehan diman, carna du mehan diman awa. Belê. Îca di wan wan demahanê de ya dê di wan kêliyan de meselen Di wextê wî çaxê taybet çend saet hûn diman di rojê de? Em ji sibê He êvarî jî hûn diman Em ji sibê zû diçûn heya mixrib em dihatin malê me şîv dixwar sibê zû car radibûn. Belê. Çûn karê xwe. Û ji ana van çend sala pembo li vir me bîr kola. Belê. Pembo li gund çêbû ê me nediçû me zarokê me hebû me da felaha me da emal dihatin xelk dihatin ji me re. Belê. Alim wê çaxê şixul mixulê wekî din şixulê pembiya bû xelk dihatin me da felaha. Belê. Me bîr kola bû û felah tê de bûn, avdançî bûn û av. Belê. Ew bi xwe erdiyê we bûne û li hûn tê we tê dikar. Erê erê erdê me û milkê me yî û bîra me yî me kolayî. Berî xelkê gişî me bîr kola. Belê. Û ji alem dihatin ji xwe re şixulîn lê. Na hûn nediçûn pûşî wê çaxê? Na na em nediçûn pûş. Pûş wê çaxê nema nema xelkê bû de rasa hûr dikir û dixistin îja li çolê kom dikirin bi tirêla tanîn. Îja anha bûye bi şela. Belê. Didin pê de rastê şela didin ber de rastê tije dikin çolê davên xwe li darû xwe tirêlê xwe tînin malê. Belê rast. A. Jê pîr tişkî tune bû. Belê yadê niha heywanê we tune bûn wê çaxê we çawa wan xwedî dikir? Xwedê heywanê me hebûn û zarokê min alî min dikir wê çaxê zarokê min biçûk bûn alî min dikirin û min karîbû Xwe me hê min di gund de bû caran dihatine alî me. Belê. Û xwedî ev bû. Me xwedî dikir. Heya niha jî min xwedî dikir. Niha niha jî van hede kulekê me hende hewşê de. Belê. Niha heywanê te hîn hene? Erê wele hîn ji heft heşt heb hene. Belê. Yadê meselen girêdana te bi wan çiqasî heye? Didî hin dayik hene gelkî ji heywanê xwe hez dikin. Xwedê em jê hez dikin bes ana qeweta me nemayê. Îjo ano hema hêdî hêdî di hundir de nişev û rû em ji xwe caran hebekê em didin wan hundir de. Belê. Kes nema de. Ew kîjan demê herî zêde hûn êm dikin? Wek anha rûyê sê caran êm dikin. Ya zivistan buhar tuneyî. Belê. Wextê buharî û havînî li çolê ji xwe diçêrin xelk êm nakin. Ê wextê buhar tune giha tune xelk ji barî êm dikin. Belê. Erê wele. Ya dê niha hûn şefeqê radibûn demên berê we çi dikir? Xwe êm şefeqê radibûn me hundir me wekana hundir raxistî tune bû. Erê. Sobê êrdû bûn berê. Xwedê me cergê ku hema ez hatim çim zilamê xwe me sobê mazotê şixula kê berê hîn berê wextê eyamê berê me sobê êrdû. Ê em sibê radin ser xwe me kulekê xwe êm dikirin me mirîşkê xwe êm dikirin. Me dihat ca çekê zarokê xwe bi desta dişist sîtleka ve xwe da serê girin ber rûştin me kevnkê zarokê xwe digişt keran de dişiştin. Dibû xtê firavînê. Zarokê me êk diçûn medresê dihatin firavîna wan me didan. O ev bû her yek me ji xwe re karek dikir. Belê. We çi firavîn çêdikir wê demê? Ê firavîn car goşt bû, birinc bû, bilxur bû, mehkeron bûn, tirşik bûn ev bû. Belê. Ji berî ev xwarina me ev bû yanî. Te ku tilk wan çênedikirin, te şambûrek çênedikirin? Ku tilk bûn wele heqo ji nişeq nedihat der berê me çêdikirin ça. Belê. Heya niha jî caran ji xwe re çêdikirin. Îja ku tilk me heqo ji nizanîbû ca min rehma Xwedê li gund û da carê dihat ji min re alî min çêdikirin. Wextê cergê ew çû ji ez ji xwe re carna çêdikim. Ez her ro her ro nikarim çêkim. Na te'b tu nikarim. Te'ba wan e. Te'ba wan jî pir e. Ê bi Xwedê ev bû keçik meçikê me ji medresê dihatin cem me vedihewiya. Belê. Mehekê etle bû dihatin malê û car diçûn medresa xwe. Belê. Keçik diçûn, lawik diçûn. Lawika çû li Okranya xwend 4-5-6 sala hatin Şamê xwendin. Ê her îca ev şa mam xwe re abû ji xwe re her kê derkê diçû. Belê. Niha yê di tu tenê li malê dimîne. Xwedê ez tenê kes ez û zilamê xwe. Tu karê xwe wan çawa diqedîne? Roja xwe çawa derbas dike? Ê ma tu nabîne çawa diqedînim. Ez li qilûzan kî ama ez xwe hêdî hêdî ma zêba kê kim kes tune. Belê rast e. Ma ne rok û di ronê zêba xelkê kim werin alî min îro ax elm ji karê wan hene. Wexta karê we vî çaxî ev ev vê wexta hanê. Belê. Ya dê niha we nanê tenûrê çawa lê dixist? Nanê te bi nav û deng bû yan na? Wele min nan lê dixist, kê nanê min dixwar digot ma îşê nan. Newlo. Îja anha ez nema karim lê xim bi car kir. Belê. Yala tiştê baş te têra xwe lê xistiye. Erê me şeveqê rabû du tenûr lê dixist, me sibê zû rabû ser xwe me karek nedikir me davê tenûra xwe. Zarokê me di xew de bû. Belê. Me îja heya nanê xwe du tenûrê xwe me lê dixist me tanî me dihat ba andikin me taştê maştiya xwe dixwar ê biça medreseyê biça ber kuleka zarok bûn diçûn cahil bûn. Belê. Û em jî li malê îja kar marê xwe yê dikir û me ev. Belê. Ya dê niha heywanê we hebûn, we dew nedikila, we rûnê xwe jê dernedixist, Me dew dikila, me rûnê nîvişk jê dikir, me dihiland. Belê. Ê ça hebû ça tune bû. Niha hûn ew jî sibeha zû de hûn radibûn ya çawa we? Erê rûya me dew bikila, sibê zû dihênkayê dew bi ava cemidî. Belê. Meşk meşk bû me pê dikila. Ne wek ana xesale bû. Belê. Ji ana xesale derketine. Belê rast e. Wexta mas tebe em ji xwe re xesalê dixin, wexta tune be na xesala me heye. Niha meşkê we jî li ser destê xwe we çêdikir? Meşkê me wê çaxê cam çêdikir bi me diçû xirnûb dikola erd. Erê. Û me îja ew rehê xirnûbê derdixistin me tanî dikuta diqeşartin. Û ji ca min dikeland û ev iyar jî paqij dikirin, dikirin pelûlê, dixeritandin, arvan bi wan werdikirin, dibûn wek çîka xweşik dibûn. Îca ew ewa eva reha dikelandin û dixistin hundir rê wan, rokê di wê avê diman, îca diçûn me xernûb tanî dişewitand. Îca ew ariya xernûbê cam pê werdikir, îca ew meşkana sor dibû. Ma te dixwest mastê wan û rûnê wan ê dewê wan bixwe. Îja ji îniyê heya îniyê wextê dew dihilandin rûnê xwe. Îja ew meşkê xwe diguherîn wana xwe yê hûrik dikirin. Wê çaxê digot ceft xelkê tayîn dikuta. Îja meşkê xwe hûr dikirin ji bo tehm neke wan. Îja yek di derdixistin. Heya sibu'a dî îja weya bi weya di dikilan. Heya rûnê xwe bihilandin îja wê weya derxista weya car bişta paqij kirin. Belê. Yadê niha we qelî wan jî çê nedikirin wê demê? Belê wele me qelî çê dikir, me çi ame. Belê. Çê dikir qelî berê xelkê. We heziriyê xwe û zivistanî dikir wê çaxê ya meselen Ji xwe çê dikirin na na zivistanî xelkê ji xwe re miyak digirt ê dimî digirt ji xwe ê li gor qeweta xwe. Ji xwe re çê dikirin ê dikirin qelî ê dikesixandin we rê ji xwe re hiltanîn davêtin selika û davêtin orta xênî berad merad tune bû. Îca xelkê ji xwe carê hebek dikeland û dixwar. Dikana ferûş tune bû. Erê, îca we qelî li ser birxulê ya ser tiştekî we çê dikir we dixwar? Ê dixistin şorbê, ê dixistin ber bilxurê de. Wexta mêvanek bihata davêtin nav hêk mêka ji xwe re diqelandin dixwar. Ev jî pê tune. Belê. Ya dê niha îca em bigihên kulîna te li vîna. Kulîna te çawa bû demên berê? Kulîna em pir bû, 20 bed li vînê bû. Belê. Îca anha wayê min giş firotine. Hefteyî doşekê manî jî ez nema karim wan hilînim. Ya dê te çima wan firotin? Bela giran bû we nikarîbû hilîn Giran ya bû, çawa? hirî bû, giş bela bûn, kes nema dihat, mêvan heqwês tune bû, nemane. Berê mêvan dihatin li vîneyên dur me giş radixistin. Ev textana cî tune bû me lê daniyane. Êvayî zarokê me dihatin ser hev giş. Ê ana kes nemaye, em her du mane îja pir bû. Ana nema karim rayê li wan ne bivim ne bînim. Min jî me ji xwe hirî mirî ya wan firot û çû. Belê. Xelkê gişî firotin. Te çawa çêdikir wê çaxê li vînê xwe? Niha we bi destê xwe jî gişî çêdikirin. Me livînê xwe hiriya xwe dişuşt paqij dikir heya spî dibû. Me sê çar cara dişuşt. Û îja me yê têxsta şeltê xwe bi derivanda, têxsta doşekê xwe me yê bi derivanda û daniya ser malê rûyekî xweşik têxsta me digot bo kulîna me xweşik be. Belê. Û li hê jî min nizanîbû ca min dihat ji me re derivandin. Belê. Û me ji xwe re çêdikir. Belê. Beriya niha me pirs kir ji bo tentene û neqiş te got min van kara nekir min nizanîbû çêkira. Min nizan nexş şixulê nexşa û tentena min nizanîbû. Ê niha li vînê te çawa bûn ew tentelî li dorayê wê tune bûn? Na me nedikirî. Ê bi Elîfa hinek jê me careke da ji xwe re kirî nizane hinke xelkê ji me re çêkir a nizanim. Me ji xwe re wê çawa nema tê bîra. Belê. Me çend divê çend bi Elîfa wanê bi neqş ji xwe re hêzdarê wan xistibûyî. Belê. Û jê pê vana ew jî me jê kir bi Elîf jî me giş xera kir giş çû ew nema. Niha tiştê nuh jî derketin. Erê ê nuh derketinî ji em nema Bûyî sfinc ew li hêfê cahiz û ev tiştê nû. Aha na wele hîn li hêfê me ê berê ne bes betanî pir bûn û ev ê cahiz wek tu dibê yek du dehenim xwe wir dikin. Belê rast e. Ê em jî qewet nemayî û em ê nima karan wanî giran. Wela ya dê giran in mere nikar. Ev xwedî min nikar û zarok ji kes li mal nemayî mêvan nema tê. Belê. Bûni seyare mêvanê êvarî bên û car her malê xwe. Belê rast e. Berê Yani sibehê jî giwerin û êvarî li mala xwe bimînin. Erê erê erê. Belê. Ê berê dawet mawetek çêdibû dû ji wan dera ezak çêdibû sê heft heşt roya ew eza li dar bû. Belê rast e. Ê zeyê me re dihatin. Piştî eza jî çend roya diman de îja vana li vîn lazim veya li hêf û veya doşek û veya bi elîf lazim bû xelkê çêdikir. Belê rast e. Ê ana eza çêbûyî ê sibê tên eza êvarî derin malê xwe sibê car vedigerin. Rok eza bûyî rok ya di rok ew nema. Û xelk nema ha ê berê geyra berê xelk nema hiltêne. Belê. Xwe dawet jî pir bûn ya dê ne rojek û ne di do û ne sê. Erê berê sê çar rûya dawet bû sê rûya xelkê ya li def û zirnê dixist ya li tembûrê dixistin ya ji xwe re werê dîlan dikirin. Belê rast e. Ê aniha bûyî rok û di ew jî derin sala. Belê. Daweta te çend roj bû? Xwedê a em tune û rokê tenê me li tembûrê xist. Belê. A birê me em berdêlî bûn. Tu jî berdêlî çû? Erê. Belkê me giş wilo berdêlî diçûn. Çima ya dê? Ê wê çaxê. Ew jî wek adat û teqalîd bû ya çawa? Ê adet hebû werê adet. Belê. Xwedê ê mala Xezdûrê em tew lê tiştek lê nexistin. Hema werê min stiyar kirin birim me bûka xwe jî çû ji anî. Belê. Bûka me ji dirbêstiyê bû. Me çû berê anî û me jî a min jî hatin birin mal û. Belê. Tiştek tune. Belê. Bavê min pezek Û ya bo bi xwe merivê te ya de ya xerîb e? Kî îslamê min? Belê. Layê dotmama bavê min ca bavê wî. Erê tu jî ji orê. Nêzîkatî heye. Erê xal dibin Hûn ji gundekî nin ne wilo? He. Belê. Erê gişt gund e. Belê. Ev xaniyê wan hayê qesir ev jî ê me yî ê mana bavê min jî heval wir e. Belê. Birê min rê min li vir bû. Ana birê min jî gişt çûn yek tenê li vir ma. Belê. Niha tu wilo xweşik î ya dê demên berê tu çiqasî xweşik bû. Of şê xweşik bû nê şê hal bû. Na wala ya dê tu xweşik e. Yani ez ana gorî li te dinerim gerek dema tu keç bû ya destpêka tu zewicî tu gelkî xweşik bû. Nizam ez xweşik bûm ne xweşik bûm nizam. Hey kesî qal nedikir ji min re. Na na maşallah tu ana jî xweşik bû. Ê bi xwedê nizala em ixtiyar. Cilê te yê kurdî ev kiras û wek tu berê digotin kiras û xeftan ne wilo ya dê. Erê paç. Tiştê berê ku wer xwe dikirin. Paş bûn, bû dawet. Ja keçika paş li xwe dikir, pêşmalek dan ber xwe û ev cotê hirbiya jî didan serê xwe û dora serê xwe jî girê dan hema xweşik bûn dîlanê de. Ja dîlan wê çaxê ne wek ana çekmek. Kesî keçika fedî dikir dîlanê di awa bineriyaya. Ne pî ê pî tê piyê wî de û lê piyê xwe nedinerî. Yanî nizanî ku kî zilam pî wî yê bes zer ji xwe re nas dikirin viya nas wê tê keta pî wî ho. Belê. Ê eyb bû wê ne wek anha bû anha ka çi tiştek nema. Ê ev dinya tê guhertin tiştek wek xwe jî namîne Erê xwedê lo ê ev ev dinya a ka çi. Ya dê deqê li ser wê te jî xweşik in. Rihê min jî ji wan der. Ya her dayikek wilo dibêje niza çima. Em biçûk bûn ez biçûk bûm xwe hegmê ne ji ca em bû. Îja xwe min mezin bû em zarok bûn lê li cem me bû. Îja ra xelkê qey adet bû îja xelkê ev çira vê dixist edî fitîlê çira hebûn. Îja ji xwe re tenekak tişek datanî ser arî digirt digirt ku ji bo şîn bibe. Îja weya tev hev dikirin îja ew qelemê pê dinivîsand ew ariya. Îja yê bikutane. Heya rehet xwîn dibû. Xwîn dibû îja şûnayê şîn dibû xweşik çêdibû. Îja tê bîra min aniha. Min dî xwe min gê xwe avêt û hewa ser dilê min ji we ez deynek. Îja qeydê şiya. Îja yanî biçûk da hingî qey dêşiya min li ber xwe da îja bine çi mezin bûyî û ji ana dima dixwazim herim. Vana jî rehmetiya camilê kir. Ku ji bo xweşik. Ew wê çaxê wek çandek bû ne wek adetek bû. Xelkê kişî hema tenê çira wan de şîrê wan destê wan de û taska wan û çûn şîr tanîn û hema li ya li kur û dust û xwe dikutan. Belê. Hema xelkê bû mûdêr xelkê ev nigê xwe a ji vir heya dikir xwe dikutan. Ev sînga hîn yanî wê ca min qey vana vanya heya vir niza çi mersele bû. Nayê bîra me. Wa baş çênekir tu bê dê te bû jî. Û me dev jê berada. Belê. Erê wele. Ava yek ava li vir min kir ev jî ta ew jî. Belê. Yek li destê min kir yek li destê qîza pê min kir. Ê bi xwedê qey modêl bû la xelkê digot pê xweşik e îcar ana hel bê gune ne. Belê. Hela gune îcar ne gune. Me re pê xwe diresimîne. Erê. Ê hew çû. Me lê kir û çû nema jê derkam çav kir. Saeta te xweş bi yadê gelekî spas me te jî teeband. Rehmet Saeta te xweş be me jiyana te nas kir em kêfxweş bûn. Rehmet dê û bavê we be Xwedê we bistirînê hûn ser çavar hatinê ê ne qehwak ne çayak me zor çê nekir. Ji pê na yadê ya muhim me te dî em kêfxweş bûn. Ehle û sehla hûn ê rûnê ez ê zor qehwakê çêkim. Gelekî spas sax bi yadê. Hûn jî silavê me li we gişanê û heçî Xizmetê dikin hûn jî ale û sale ser çavar hatine ji wir heya vir Xwedê we bistirîne înşellah. Sax be. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike bi hêviya ku demeke xweş û geş qedand niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.